گوندê Cibnê gundekî Kurdî yê li devera Kobanê yê, nêzî 30 kîlometr li Rojavayê Kobanê dikeve, nêzî çemê Ferat e. Nêzî 200 malî ya 200 xanî lê hene. Hin ji gundiyan ji mêj de çûne hêla gundên Ezazê, Mîna Mirêxil û li Wirman û hin ji gundiya de kevin dema seferberlek jî çûn bi hêla Bakurê Kurdistanê û venegeriyan. Tepek nêzî gund heye jê re dibêjin Tepa Zagrosê, li wir 24 pekrewan li hemberî Daişê ketin. Gavak Daeş êrişî gund kir sal 2014 de û gundî û şervan bi mehan li hemberî Daişê sekinîn. Herî çandiniyê dikin û xwedîkirina dewaran çandinî pir darên fisteqan lê hene û darên zeytûna. Nêzî heftê û 5000 darên fisteqa lê hene û nêzî 5000 darên zeytûna lê hene. Çandiniya gennim û ceh jî dikin, bistana jî çê dikin. Ev agahî ji hêla kurê gund beşar beşar gihîştimin û ez bi dengê xwe dibêjim ez Alî Abdullah Kolo parêzerim ji devera Dirbêsiyê.